Em dibêjin îrada vî gelî, berxwedana vî gelî, tekoşîna vî gelî 24 saeta li kolana li ber xwe didin wê karibin kompla navnetewî bişkînin û kompla navnetewî wê têk bibin. Ji ber vê jî em dibêjin carekî di dubare êrîşa bê navber li ser me tê meşandin. Ne êrîşa ewilê li ser federasyona hatiye kirin. Êrîşekî ji destpêka şoreşê û heta roja îro li ser sivîla tê meşandin, li ser pêşengê jin tê meşandin, li ser binya tehtî tê meşandin, li hemû sazî muessesê me dixe tê meşandin ji bo ku îrada vî gelî bişkîne. Her carekî di em dibêjin ne bi teng û topê te, ne bi êrîşê te, ne bi êrîşê şerê taybet gitir ser me dide meşandin. Wê qet û qet wê nikaribe îrada me têk bibe. Wê qet û qet nikaribe me bê moral bike. Wê qet û qet nikaribe bibe vê êrîşa hanê wê nikaribe vê şoreşê têk bibe. Û carekî di em dibêjin ji bo hemû federasyonê hemû gaziyê ku şer li beramberî Daîş tekoşîn û berxwedan kirine. Her em dibêjin bi canê xwe perçak ji canê we, perçak ji canê me ê canê we ye. Her çavekî me çavê we ye, her destekî me destê we ye û her em ê li kêleka we bin, her em ê biparêzin û her em ê vê şoreşê biparêzin. Wê nikaribe îrada me têk bibe. Carekî dij bo hemû gaziya em silametiye dixwazin, silametî û şîfik acil em dixwazin. Ji bo şehadetê em dibêjin serê malbatê, serê gelê Kurd sax be. Carekî di her bijî ji bo gaziyê şer li beramberî Daîş li ber xwe dane û her bijî ji bo gaziyê şer li beramberî Daîş li ber xwe dane. Û carekî di bimre kompla navnetewî, bimre kompla navnetewî, her berxwedan û îrada a vî geliyê, her berxwedan û îrada a vî geliyê. Şehîd namirin, şehîd namirin. Azadî ji bo Rêber Apo, azadî ji bo Rêber Apo, azadî ji bo Rêber Apo. Em spasiya hemû milletê welatparêz, em spasiya we hemûya dikin ku hûn beşdarî vê meşê bûn. Bê serok jiyan nabe. Bijî berxwedana İmralî. Bijî berxwedana gerilla. Bijî berxwedana gerilla. Bijî berxwedana.